Dara Sûsê ji malbata baqilkan e cûrekî şînkatiyê ye li Asya, Rûsya û Ewropa şîn dibe. Dara Sûsê bejna xwe metreyek heya metre û nîv bilind dibe, têrpel û kulîlkin. Kulîlkên wê jî binefşîn e. Rêyên wê metreyekî zêdetir di nava axê de dirêj dibin. Dara Sûsê demê berê û heya niha di nava civaka Kurd de wekî derman tê zanîn û hatiye bikaranîn. Lê tenê weke gotegot ji devê dapîr û bapîran me guh lêbûye dibêjin ka ji çi re baş e û ji çi re nebaş e. Lê em dê vê carê bi awayekî zanîstî li ser sûdên ava Sûsê lêkolîn bikin. Ava Sûsê ji maddeyên glîkoz, sakaroz, nîşasta, tanen, asparagîn, ron, zamk, reçîne, asîda glîkrîzîzma û glîkrîzîn pêk tê. Sûdên ava Sûsê. Ava Sûsê sîstema xweparastina laşê mirov li hember nexweşiyan bihêz dike. Li gorî nojdarên pispor dibêjin, ji bo kesên dengê wan dikevin, balxam û kuxik pê re peyda dibin, ji wan re pir baş e. Ava Sûsê heraret, bilindbûna germiya laş dadixe û êşa laşê mirov sivik dike. Ava Sûsê destmêja ziraf, mîz zû bi zû tîne, ev jî dibe sedemê gurçik paqij bibe. Ji nexweşiyên meîdeyên weke gastrît û ulser re baş e û nahêle qebizbûn bi mirov re çê bibe. Ava Sûsê dermanên nexweşiya sîroz a kezebê ye. Ava Sûsê nahêle pirzik di çermê laş de çê bibe, pirzikên hebên jî sax dike û çermê laşê mirov ciwan dike. Kesên ku birîn di devê wan de çê dibin, dikarin bi ava Sûsê wekî xarxere li ser devê xwe werbidin, birîn û kulîlkên heyî sax dikin. Kesên ku gurçikên wan bez digirin, ava Sûsê baştirîn derman e ji bo helandina bez. Nexweşiyên herî berçav ku salane mirov digire, weke serma, grîp, bronşît û nezle, pêwîst nake hûn biçin nexweşxaneyê, nojdarê herî baş ava Sûsê ye. Kesên ber, kevir di mesene malmîzga wan de hebe, bila berdewam ava Sûsê vexwe, dê berê wan derbêxe.